Dema we xweş be guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM. Îro xeleka di duayê ji serpêhatiya. Serpêhatiya me yê îro bi navê Mîr Zoro. Ez bi hêvî me ku hûn sûdê û em sûdê jê bigirin. Çîroka Mîr Zoro, Dibên mîrekî Kurdan hebû, ew li kîjan welatî mîr bû, navê wî çi bû, kengî mîritî kiriye, kes vê yekê nizane û kesî ji me re negotiye. Em bibêjin hema ew mîr, mîrê welatekî Kurda bû û navê wî jî Mîr Zoro bû. Mîr Zoro mîrekî xurt bû. Welatekî fereh li ser erda Kurdistanê di bin hukmê wî de bû. Ji bona Kurdan li jor Xwedê bû, li jêr jî hukmê Mîr Zoro bû. Mîr Zoro hukmdariya Siltan li ser xwe nas nedikir. Ne xerc dida Siltanî ne jî esker. Siltanî jî her cara gava dema civandina xerc û xeracên salê dihat leşker dişandin ser Mîr Zoro ku bi zorê jê bistînin. Çi dikirin çi nedikirin Mîr Zoro serê xwe li ber Siltanî danedanî. Digot herin ji Siltanê xwe re bibêjin. Ew Siltanê welatê xwe ye, ez jî mîrê welatê xwe me. Xerca ez bidim Siltanî tune ye. Serokleşker tehsîldar vedigeriyan Stenbolê. Digotin Siltanî sax be. Mîrê Kurdan serê xwe li ber te danayîne. Xerc û xeracên salê jî nade. Siltanî nema dişand, Siltanî name dişand pey. Ew gazî Stenbolê dikir, Mîr Zoro dihat paytexta Siltanî. Siltan digo Mîr Zoro xêr e, tu xercên salê nadî. Mîr Zoro digot Siltanî xweş be. Hukmê te li ser serê min xercê salekê na yê du sala bidim. Xercên salê jê distendin Mîr Zoro aşt û barîşt vedigeriya welatê xwe. Çend salan hal û meseleyên Sultan û Mîr Zoro hema ev bû. Gava vedigeriya welatê xwe, Sultanê çi, xercên çi, Mîr Zoro Nedixwest navê Sultanî bibihîsta. Sultan ketibû fikr û Delxan digo canim ev çi mesele ye? Mîr Zoro gava tê Stenbolê text û peyayên min nas dike, lê hema vedigere Kurdistanê dibê na û na. Siltanî gazî eyan û teyanên xwe kir, aqilbend û serbazên wî tev hatin. Kesî ji meseleya Mîr Zoro tiştek fam nekir û bersiva Siltanî neda. Di dîwana Siltanî de Kalekî xityar hebû. Kalo meseleya Mîr Zoro bihîst. Hat ber Siltanî sekinî, got, Siltanî xweş be. Ez dikarim bersiva Mîr Zoro bidim. Siltanî got, Kalo, çawa dêmek ewqas eyan û teyanên min, aqilbend û serbazên min nedikarî meseleya min û Mîr Zoro şirove bikirina. Tu yê şirove bikî? Got belê sultanê min. Lê belê ez çi bibêjim eger tu gotina min bikî ez ê bersiva te bidim. Sultanî got baş e, bila gotina te be. Te bersiva min da da, te neda ez ê serê te jêkim. Kalo got bila be. Sultanê min gava îcar jî Mîr Zoro got ez xercên sultanî nadim, tu gazî bike bila bê Stenbolê hingê ez ê bersiva te bidim. Sultan rabû nameyek nivîsî şand pey Mîr Zoro go bila nesekine û bê. Mîr Zoro nameya Sultanî xwend. Rabû bi çend siwarê xwe ve hat bajarê Sultan lê rûdinê. Kalo berî hingê ji Sultan re gotibû gava Mîr Zoro hat dîwanê tu wî li wî ciyê bide rûniştinandin li ku ez jê re doşekê datînim. Mîr Zoro hat, çû li ber Sultanî temene bû. Sultanî cî nîşanî wî da, got kerem bike rûne. Mîr Zoro çû ciyê go kalo jê re doşek danîbû, rûnişt. Sultanî got Mîr Zoro xêr e, Te îsal jî tehsîldarên min bê xerc û xerac bi şûn de vegerandin. Mîr Zoro got, Siltan, tu hikûmdarê welatê xwe ye, ez jî mîrê welatê xwe me. Û ez hikûmdariya te li ser xwe nas nakim. Xêr e ez xercî bidim te, tu min li vir bikuji ez serê xwe li ber te danayînim. Siltan ecêbmayî ma, Mîr Zoro xweyiyê xwe û çend seriyane wekî li dîwana min wisa berzeq berzeq li ber min xeber dide. Xwest bibêje celad serê mîrî bifirîne. Lê gotina kalo hate bîra wî got ka em binihêrin çi ji vê meseleyê dertê. Kalo nêzîkî Siltanî bû û di guhê wî de got, Îcar ciyê Mîr Zoro ji ser vê doşekê biguhêze cihekî din. Siltan got, Em derê nav xasbexçeyî ji xwe re hinekî bigerin, belkî bêhna me derê. Mêrên dîwanê rabûn, tevî Sultanî derketin li nav xasbexçeyî geriyan û dîsa hatin serayê. Îcar Mîr Zoro birin ser doşekeke din, dan rûniştandin. Sultanî got Mîr Zoro, axiriya min û te dê çawa be? Mîr Zoro got, Siltanê min, serê min li ber te mû ye. Tu çi bibêje li ser serê min û ser herdu çavê min. Xercên salekê ne, ez ê xercê sê sala bidim te. Tu siltanê min î, ez xulamê te me. Siltan ma ecêbmayî. Ev Mîr Zoro çi pê hat? Gava din çi digot û niha çi dibêje? Heta êvarê ciyê Mîr Zoro çend caran guhestin. Gava Mîr Zoro li ser doşeka pêşî rûdinişt, navê Siltanî li ser xwe qebûl nedikir. Gava diçû ser doşeka din rûdinişt. Dibû berxê Xwedê, li ber gotinê Siltanî ranedibû. Bû êvara derengî. Dîwana Siltanî belav bû. Mîr Zoro jî çû qonaxa xwe. Mane Siltan û Kalo. Siltanî got, Ya Kalo, ka ji min re bibêje, ev çi ecêb e? Kalo got, Siltanê min, ev ax axa Kurdistanê ye. Gava Mîr Zoro tê li ser erdê, tê li ser erdê xwe disekine, radibe li ser axa xwe, kesî ji xeynî xwe li Kurdistanê hikûmdar nas nake. Lê gava lingê wî ji erd û axa Kurdistanê diqete, ew perîşan dibe, tu çi dibêjî ew qebûl dike. Binihêre, Kalo çû doşeka din hilbirî got, Dibînî, di binî de tiştek tune. Gava Mîr Zoro radibû ser vê doşekê, gotinên te qebûl radibû qebûl dikir. Kurd wisa ne. Heger ew li ser erd û axa xwe ne hukmê tu kesî li ser xwe nas nakin. Heger Kurd ji erdê ji erdê xwe hat birîn, pişta wî sist dibe, go çi bibêje ew qebûl dike. Erdê mirovan qeweta mirovan e. Ev bû meseleya Mîr Zoro. Dîwaro tu dîwarê li ser kîjan erdî ye? Ma tu bê hêwir û mikanî ye? Te nebihîstiye? Xweliya meriya ji şîrê diya meriya zêdetir e. Dersa me îro li ser cografiyê nîm bû. Na. Dêmek li ser çi bû? Dizanî çima gotine, Bona gerê xurbet baş e. Bona mirinê welat xweş e. Bi vê serpêhatiyê em gihan dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.